Çîrvanok, adar jiyan. Dîroka mirovayî tenê ne dîroka şer. Dahênan û veguherînên siyasî ye. Ew dîroka vegotin, çîrok, roman, helbest û çîrvanokan e jî. Çîrvanok ji bo fêmkirina mirov, civak û xwezayê şêweya vegotina kevintirîn û bibandortirîn a mirovayî ye. Çîrvanok di nav kevneşopiya wêjeya devkî de pêk hatiye û wekî vegotina kêfxweşiyê ji nifşekê ji bo nifşeke din hatiye veguhastin û bûye hilgira, nasnameya çandî, nirxa exlaqî û hişmendiya hevpar. Her çandî ku bi demêre derbasê wêjeya nivîskî bûbe û veguherînên fermî jiya be jî, Çîrvanokê bi piranî erka xwe ya çandî parastiye. Em dixwazin di vê gotarê de bandora Çîrvanokê ya li ser jiyana çandî ji koka wê ya di wêjeya devkî de bigire heta rapêşkirina wê ya di wêjeya nivîskî de bînin zimên. Jê derka Çîrvanokê û ciyê wê di wêjeya devkî de xwe dispêre serdemên dîrokî yên kevnar. Ango xwe dispêre dema berî dahênana nivîsandinê ya ku mirov hên nû dest pê axaftinê û avakirina ziman kiriye. Di civakên destpêkê de Çîrvanok ji bo ravekirina diyardeyên xwezayî, kêmkirina tirsê, fêrkirina qaîdeyên civakî û zindîkirina bîra kolektiv hatiye vegotin. Çîrvanokên ku li dora agirê civînê de hatin vegotin, tenê ne celebeke ragihandinê ya di navbera çîrokbêj û guhdaran de bûn. Di heman demê de diyalogek rojane ya civakî bû jî. Çîrvanokên ku li dora egir, di şevên dirêj ên zivistanê de an jî di nav karên rojane de hatin vegotin, dem û mirov nêzîkî hev dikirin. Di wêjeya devkî de Çîrvanok nerm û guherbarin. Her vebêrjer Çîrvanokê bi ezmûn, ziman û paşxana xwe ya çandî ji nû ve ava dike. Ev yek jî piştrast dike ku Çîrvanok tenê nexwediye guhertoneke resene. Ew her dem zindî û pêşketî bûye. Ev nerbûn ji bo berdewamiya jiyana çandî û civaka Çîrvanokê dike yek ji amûra herî bihîz. Çîrvanok bîra çandî ye. Çîrvanok şêweya herî girîng a vegotinê ye ku bîra çandî ya civakê dewlemend dike. Tirs, hêvî, nirx û nihêrîna cîhanê ya civatekê beriya daweran sembolan ciyê xwe di Çîrvanokê de dibînin. Ejdeha, zîha, dêw, hût û perî, ajal an ji mirovên jîr her yek ji wan wateyeke civakî ya taybet û daweriyeke temsîl dike. Çîrvanok nîşana numuneya dadmendiya civakî ye. Bo numune motiva qenciyê di dawiyê de bi ser dikeve ku pirî caran xwe di şexsê Çîrvanokan da jî dide der. Qehremanên jîr berxwedana li dijî neaqiyê temsîl dikin. Her wiha serwer an cinawerên hov sembola desthilatdarî û xerabiyê ne. Di vî warî de Çîrvanok rê didin nirxên exlaqî û baweyeke aşkere dozînekê pêşkeş dikin. Çîrvanok nemaze ji bo zarokan yek ji amûrên perwerdeyî û hîndekariyê yên pêşî ne. Belê, di Çîrvanokê de erka perwerdeyî û hîndekariyê tenê bi zarokan nayê sînordar kirin. Mezin ji beriya Çîrvanokan normên civakî, zehmetiyên jiyanê û tevliheviya têkiliyên mirovan fêr dibin. Aliyê Çîrvanokê yê hîn ker, rasterast wekî pend û şîreteke xuya nake. Berova jî wê, ew beriya vegotina nerasterast û baweyeke sembolîk derdikeve pêş. Ev yek Çîrvanokê ne bi qaîdeyên exlaqî yên hişk, bi vegotineke nerme ku ramanê teşwîq dike. Lewra, têgeha exlaqê, çîrokê bingeha hêza perwerdeyiya Çîrvanokê pêktîne. Çîrvanok davakirina nasnameyên tekakasî û civakî de roleke girîng dilîze. Dema ku zarokek bi Çîrvanokên çanda ku tê de mezin dibere rûbirû dimîne, ew nirx, ziman û xeyala wê çandê fêm dike. Ev yek çîrokê tenê nake cûreyeke wêjeyî. Her wiha dike amûrek ji bo veguhastina nasnameyê jî. Çîrvanok davakirina nasnameya neteweyî û civakî de jî roleke sereke dilîze. Çîrvanokên gelêrî nîşan didin bêka civatek rewşa xwe, jiyana xwe û ciyana ku tê de dijî çawa dibîne. Ji ber vê hekî Çîrvanokên gelêrî jî elementek girîng a berxwedan û berdewamiya çandî ye. Civakên dibin zilmê de mîrateya xwe ya parastina çandî û rewşa ku tê de jiyane beriya Çîrvanokan ji bo nifşên pêşerojê veguhastine. Bi dahênan û belavbûna nivîsandinê re Çîrvanok ji vegotin û kevneşopiya devkî derbasî vegotin û kevneşopiya nivîskî bûye. Ev veguherîn di avayî û fonksiyona Çîrvanokê de bûye sedema hin guhertinan. Çîrvanokên nivîskî li gor Çîrvanokên devkî formeke westar bi dest xistiye û beşdariya tekakasî ya vebijêr sînordar kiriye. Belê vê yekê bandora Çîrvanokê qet kêm nekiriye. Berova jî wê kiriye ku Çîrvanok bikêje erdnîkarî û nifşên cuda jî. Berhevkar û nivîskarên wekî Ezopê Yewnanê, La Fontaineê Fransî û Hans Christian Andersenê Danimarkî bi vegotinên xwe Çîrvanok kirine beşek ji wêjeya gerdûnî. Di vê pêvajoyê de Çîrvanok ji vegotinên herêmî veguheriye mîrateyek çandî ya gerdûnî.
wêjeya nûjen hem ji hêla fermî ve û hem jî ji hêla mijarî ve ji çîrvanokan peyam wergirtiye. Nîgar, nexş û nûmûşên çîrvanokan bi gelên perê di roman çîrokên Kurd û cureyên helbestê de têne dîtin. Realizma efsunî, wêjeya xeyalî û vegotinên alegorîk refleksên hemdem ên çîrvanokyanin. Di wêjeya nivîskî de çîrvanokvan êdî çîrvanokê tenê ne wekî cureyeke ji bo zarokan. Her wiha li vegotineke kur a ji bo mezinan jî tê nivîsandin dadigerîne. Hêmanên çîrvanokan ji bo mirovên nûjen dibe rêyek bi bandor da ku xerîbî, fikarên hebûnî û rexneyên derbirinê didomîne. Ji destpêka mirovayiyê ve mirov tenê ne pêdiviya jiyanê, pêdiviya wan a vegotina serpêhatiyên xwe di şeklê çîrvanokan de nîşan dide. Çîrvanok yek ji kevintirîn û dilsoztirînên formên zimanin ku tevayiya mirovayiyê û cîhanê bi hev vegirê dide. Çîrvanok û çîrvanokvan berî nivîsandinê, berî kaxizê, berî pirtûkan heta berî peyv û wateyên niha hebûn hebûye. Ji ber ku çîrvanok ne tenê ji peyvan pêk din, ew bi bîr, xeyal, tirs û hêviyê têne xurt kirin û xwedî kirin. Divê meriv çîrvanokan tenê wekî çîrokên xeyalî yên ku ji bo zarokan re têne gotin nebîne. Li şûna wê çîrvanok binhişê civakekê ne. Ew derbirîna dawerî ya tirs, xwestek û numûneyên tepeserkirî ne. Ji ber vê yekê çîrvanok ne belayenin. Ew di nav jiyana çandî û civakî de çêkerên wateyê yên bihêzin. Îro çîrvanok tenê ne di rûpelên pirtûkan de. Berêya sînema, şano, anîmasyon û lîstikên dijîtal jî berdewam dike. Çîrokbêjiya çîrvanokê bi veguherandina forma xwe maye, lê fonksiyona xwe ya bingehîn û afirandina wateyê û girêdana mirovan a bi hev re parastiye. Di çanda popüler de çîrvanok ji nûvetên şîrovekirin û vegotinên klasîk bi pirsgirêkên hemdem re tên tevlihevkirin. Ev jî nîşan dide ku çîrvanok ne şêwazek westar û statîk e, vegotineke dînamîk û veguherîne re. Tevî leza cîhana nûjen çîrvanok ji bo ku bersiva lêgerîna mirovayiyê bi kurahî bide, hebûna xwe diparêze. Derewîtiya xwe ya ji wêjeya devkî ber bi wêjeya nivîskî ve çîrvanok tenê ne wekî cureyek wêjeyî maye. Ew bûye yek ji bingehên jiyana çandî jî. Bandora çîrvanokê di gelek waran de wek veguhastina nirxên civakî, parastina bîra çandî, avakirina nasnameyê û pêşketina tekakasî bi awayeke zelal xuya dike. Çîrvanok tevî guherîna dem û şêwaza jiyanê ji bo ku bala mirovan ber bi lêgerîna wateyê ve bike, nirx û girîngiya xwe diparêze. Di vî warî de çîrvanok bermayiyek ji raburdûyê ye. Ew hebûna xwe wekî hêmayek zindî û veguherîner a jiyana çandî didomîne.